Min a gotî û her dibêjim, Leyset ed-dewle el-îslamîye bel ed-dewlet el-kufrîye fî l-Iraqî weş-Şam. Daiş dirinde ye û dijmin e û hatiye Kurdistana min xapînî bi navê Îslama pîroz. Her wekî li berê de xelkekî bi navê Îslamê Kurdistan xapandî, nexêr êdî Kurdistan nahête xapandin. Nexêr êdî piştrast bin evroke mamostayên ayîniyên parêzgeha Dihokê û hemî Kurdistana rengîn dê berhevîn, amadeyne perwerda genc û lawê xwe bikem ne bo berevanîkirin, ne bo çûna Qudsê û rizgarkirina Qudsê, belkî bo berevanîkirin û paqijkirina Axa Herêma Kurdistanê. Ji Celewla û ta Kobanê eve wacibê min e, eve îslama min e, eve Xwedê Teala emir dayîn, Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin we unsa we cealnakum şuuben we qabaile Lite'arefû, Xwedê ez ê daim Kurd. Kurdistan landika mirovatiyê ye. Kes beşer nebû hemî li çayê cûdî belav bûyne be. Belê, belê Erebo, belê Tirko, belê Fariso, belê Şîşaniyo, belê Filistîniyo çi heqê te ser welatê min heye? Eger Îslam e, pêxemberî gotiye Ennasu sewasiye ke esnanil miştî. Ez jî min jî dewlet bêt wekî te, heqê min e wekî te. Ewa gelek cara birader dibêjin seyda dewleta îslamî te divêt yan ya kurdî? Bêşmê nexêr min dewleta kurdi ya demokrasî divêt. Boy, boy min dewleta kurdi ya demokrasî divêt. Çinkî pêxemberê min nîşa min daye. Demê hatiye derêxistin li Mekkeha Mukerrem çûye Medîna Minewwer navê wê Yesrib bû. Pêxemberî navê nekire Dewlel Îslamîye. Pêxemberê navê wê kire li Medînel Minewwere bû çinkî rêzgirtin bû cihîya felah. Tab aw ji dijiyan id başêrê Yesribê de nekire Dewlel Îslamîye. Lewmanê ya ew ê tu bi navê Îslamê dî Kurdistanê xapînî kerem ke hudûdê dewletên Ereba ra ke, kerem ke hudûdê Tirk û Farisa ra ke. Eger Îslam e, min jî heqê te, min jî wek te heqê jiyarê ser xaka xwe ya heyî. Belê wey çavê we maçî dikem, wey destê we maçî dikem, wellahî şevek û rojeka pêşmergey beramberî îbadetê heyveka Mela Îhsan û her melayekê ye. Ne min gotiye, ezîzêt min ne min gotiye û ne ez dibêjim, pêxemberê xweştivî dibêjît, Rîbatû yewmîn we leyle fî sebîlîllah xeyrûn min siyamî şehrîn we qiyamê. Şevek û rojeka sengerî de berevaniyê li ird û kerameta miletê xwe bikey, rastira li heyvekê tu rojê bi rojî bî şevê îbadetê bikey. Ezîzê min, ew ê tu bijî dihok ber min emn û emanetê de. Kerem ke tela te jî bînim gel bira pêşmerge xizmetê bike û berevaniyê bike. Nexêr em hemî dê dua key eger ew ê neşê biçît dua dê ket û xêra ket bo wê pêşmergey parastî bineve. Lewbare dibêjim hizar silav li ser riha te bin ey şehîdê qareman. Û bilanê em nehêne xapandin, ev miletê Kurdistanê kesek bi navê Îslamê me nexapînît. Îslam selam e, Îslam rehetî ye, Îslam êmnahî ye, Îslam pêkveşiyan e, Îslam tifaq e, Îslam êkrêzî ye, Îslam ne tundrewî ye, Îslam ne dijatîkirin e, Îslam ne tehdakirin e. Ew ê dike ew dijî Xwedê û dijî Îslama Xwedê Teala ye. Lewma dibêjim gelê xelkê başêrê Dihokê. Yên hemî pêk ve gelê xelkê Kurdistanê, hemî ehzab, hemî layenê siyasî, hemî mujtemeê kurdî destên xwe bikene nav destên serokê xwe de. Hî nabînin dinyayê wek Serok Barzanî ebeden. Ji Celewla û ta Kobanê eve wacibê min e. Ev e îslama min e. Lewmanê ya ew ê tu bi navê îslamê dê Kurdistanê xapînî kerem ke hudûdê dewletên ereba rake, kerem ke hudûdê tirk û farisa rake. Eger îslam e min jî heqê te, min jî wek te heqê jiyarê ser xaka xwe ya heyî. Lê ez ê daîm kurd. Kurdistan landika mirovatî ye. Kes be şer nebû hemî li çiyayê Cûdî belav bûyne be. Belê, belê Erebo, belê Tirko, belê Fariso, belê Şîşano.